مالپەرێکە ئیسرائیلی دەبێژە کۆ نونەرێن ئەمریکا و نونەرێن ئیرانێ گەهشتنە وڵاتی قەتەر و عێراقێ داکو جڤینێکی ئەنجام بدەن و بگهێنە ڕێکەفتنێکی و ناکۆکیان ناوبەرە خۆ کێم بکەن. مالپەرە دیبکایە ئیسرائیلی ئەشکەرە کرد کو هەردوو وڵاتین قەتەر و عێراقێ میوانداریە نونەر و شاندێن هەریەک ji ئەمریکا و ئیرانê kirine داکو دەست بێ دانوستاندن و گۆتۆبێژیان بکن و دە ئەنجامێدە بگهێنە ڕێکەفتنێکی کو هەردوو ئالی پێرازی بن. وەکە مالپەرە ئیسرائیلی بەلاو کریە پەیوەندیên نەهێنی ناوبەرە ئیران و ئەمریکایدا تو ئاماژەیە بکێمکردنا ئاسیە ناکۆکیên leşkerî nade ew jî di demekê de ku Donald Trump serokê Amerîka ra gihandibû ku Amerîkanan xwaze li gel Îranê şer bike û eger Îran şer bixwaze ew şer wê bibe dawiya Îranê. Eroha malpera navbûrî got ku rêberê bilindê Îranê jî heman lêdwana Donald Trump daye û gotiye ku ew naxwazin şer li gel Amerîka bikin û eger şer dirûst bibe gelê Îran wê berevaniyê bike û danûstandin li gel Amerîka di demanha de weke jehrêne. Beriya demekê Amerîka ragihand ku zanyarî gihişne destê wan ku Îran li Iraq û Sûriyê wê êrişî hêzên Amerîkî bike û karvedana Amerîka ew bû ku keştên cengê li kendava Erebî bicih kirin û Patrick Shanahan wezîrê berevaniya Amerîka bi wekalet dibêje ku wan kariya rêgiriyê li êrişên Îranê bo ser hêzên Amerîkî bikin. Îran ku destwerdanê li navçeyê dike wekû Amerîka dibêje Îran sedema neberqerarbûna ewlehiyê ye li deverê û Amerîka dixwaze hejmûna Îranê li navçeyê nehêle. Ji aliyê xwe ve Mihemed Saleh Qadirî be pirsyarê peywendiyên derveyê Hizba Demokrata Kurdistan Îran ji arkêra ragihandibû ku di demanha de rejîma Îranê di sexttirîn qonax de derbas dibe ji ber îdî rejîma Îranê nema karê rêveberiya Îranê bike û bi taybetî piştî rêgirî lêfiroştina nefta Îranê hatiye kirin ji ber aboriya Îranê heftê ji sedî piştevaniyê bi dahatên neftê girê dide.